Dem baş ezîzên hêja, hêjayên berketî, ev e carek dê matan xizmeta hewayên berêz û xweş TV, hêvîdarim em ev care jî bişin xizmeteka biçikî hewa bikin. Îvara Badînan hemîşe di xizmeta hewa de ye û berdewam e digel hewa û hemî rojan jî ji yekşembê heta pênşembê di xizmeta hewa de ye û mêvanê mala hewa ne. Bîneran her carê jî em mêvanekî bo hewa amade dikin digel babetekê ku babet bi jiyana me ya rojane ve girêdaye. Ev rûke jî me babetek bo hewayê terxan kirî em li ser baxivîn digel mêvana xwe ya berêz. Helbet babetê me ev rûke jî behsa mafê kirêkarî dikitin bi taybetî ew kirêkarê di kertê taybet de kar dikitin. Gelo kî berpirs e ji parastina mafê kirêkarî yan em bêjin çend kirêkar agadar e ku cihek heye bo parastina mafê wî yan jî em bêjin gelo eger rastî xedirê bû yan jî bêjin te'dayê bû ew kirêkar e kî dîvçûnê dikit û kî mafê wî dest ve diînitin. Helbet ev ew çendîn pirsiyarên dî me arasteyê mêvana xwe ya berêz kin. Ew jî xanima hêja berêz Perwîn Xidir Elî endama Komîta Zanko Peymangehan li Dihûkê. Perwîn xan gelek bi xêr hatî bo îvara Badînan û zor spas jî bo amadebûna te. Spas bo te Suham xan. Spasiya te dikim ku ev li gel vêrê amade kirîm bo danûstandinekî ser mafê kirîkarî di nav kertê taybet de. Belê. Perwîn xan em destpêkê behsa pênaseyeka kirêkarî bikin yan bêjin kirêkar kî ye? Sit pênaseya kirêkarî, kirêkar ew kes e ev ê li cihekî şûl ket beramber mûçeyekî. Vê carê li kertê taybet kar diket lewa ew ev kes li kertê taybet kar diketin ku yê di merhelekî de yê pêdivî wî mûçe ye an ku hêjta dîraset xwendina xwe xilas nekiriye. Çi xêzana wî an hindek astengê dibû çêbûn divêt ew şûl biketin. Vêca kirêkar ew kes e yê li cihekî taybet şûl biketin beramber mûçeyekî. Belê. Yanî ew ê kesî karek dikit beramberî pareyekî dibijinî kirêkar. Kirêkar. Belê ku bi kirê girtiye. Baş e em bên behsa kirêkarê me bikin. Ew ê taybetî di kertê taybet de kar dikin. Gelo kî berpirs e ji parastina mafên van kirêkaran? Evê berpirs ji parastina mafên kirêkara li kertê taybet sendîka kirêkara me ya hey ew berpirs e û desteberkirina civakî ya kirêkaran jî ew jî berpirs e û me ya hey dadgeha kirêkar an ku bi erebî dibêjinê mehkemet el emel. Ev e ber pisyar in, berpirs in ji parastina mafê kirêkaran. Belê. Baş e, her yanî em şîn bijin sê cîhetê te heyîn ku berpirs in ji parastina mafê kirêkaran. Karê sendîkayê çi ye wek sendîka? Karê sendîkayê ew e ku kirêkarek li cihekî taybet kar diketin. Dibêjîn bo mayê pênc sala karê kirî. Dibê desteberkirinayî nehatiye destnîşankirin pênc sala, belku du sala ya bû hatiye desteberkirin. Bi carê ew dê miraceata van her sêk ciha ketin, belku dê parêzerî bû girin, dê dîfaê ji mafê kin her ji roja wî kar li wî kertê taybet kirî an dev xwedanê ji karî dê ji wê rojê de bû berevaniyê ji mafê ke kabuçî ku pênc sal dewam kiriye sê sal an ku du sal xizmet bo hatîne pêş. Ew sendîka tişê vî biketin û her ca yanî her sêk tişên vî karî bikin. Belê. Em bêjin gelek merc e yanî an jî zarûr e ku fere kirêkar navê xwe li van her sê ciha tomar bikitin? Belê. Sid gelek fere. Her çend la min ehemiyet da vî babetî çunku min wek kirêkar ya şûl kirî, min kar kiriye. Gelek fere em ehemiyetê deyne vê vê xalê. Kirêkar çi karî diketin? Belku xwîndkar e. Belku dibêjîn hema çi belgename jî nînin an jî şehade nîne dest xwe ve neîne ew yê kar diketin. Heker hat û sibahî ew xanenişîn bû. Ew xînkar bit, dê damezrandin, dê teyînkirinê ev xidma ew li kertê taybet ketin, evê xizmeta ew diborînitin, dê bo ê te hisê bê. Û heger her weha ew xwe nehê damezrandin jî demê ew li kertê taybet. Kar biketin û ew yê tomarkirî bitin li desteberkirina civakî ya kirêkaran ew dihêt xanenişînkirin wekî hemî muwazifê damezrandî li dam dezgayê hikûmî. Belê. Baş e Perwîn xan em ê berev raportekî çin her sebaretî babetê me ye bizanin di raportê de çi hate bo me amadekirin. Piştî wê raportê em ê dîsa berdewamî din îvara badînan û her dîsa berdewamî dine babetê xwe û dixwazim jî ew kesên hez dikin vî babetî baxivin yan birayên me yên hêja yan xwişkên me yên hêja yên ku kirêkar in vî karî dikin ew jî beşdar bin û babetê me dewlemend bikin. Niha jî berev vê raportê kerem kin. Lê ev heft sal e ez me vê memelê şûr dikim. Memel zemana min didetin. Zemana hemî amila didet. Memer jî dema me diket. Çend sila amilekî bikevite ber me hinekî çek me bêtin. Memel ev diya me diketin dema me diketin. Doktorê me û em giyê me hemî memel e. Ev teqrîben 4 sal ez li vêrê. Ew kirêkarek ez li vêrê û zamana hey. Zamana hey yanî zamanê te neve 4 sal ez li vêrê. Her heyv çi den. Ew den û her mişkîleka hebî jî îdare bû me hel ketin. Em mişkîlek tiştek hebî tarîkariya me dikin û bo me hel dikin û zaman tiştekê baş e gelek. Em bû behsê me'melê bû dikeyn û ku şurûtê me çi ne li me'melê, rotbê te çend e û çend nîne. Piştî wextê em dibî em dibînin ev amile hejiye bû şûlî gel me de ket mînî tên şûlî de. Hindek amil hene mesela tên bû du roja sê roja. Em vana em hesêb nakin amil. Em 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 denik û bin tecrûbe de ye yanî. Em em tecrûbe dikin ev amile ku baş e yan baş nîne. Piştî hingî wextî me dît ev amile baş e. Em di li xwe danîn û dibeyne zeman îctîmaî navê wî tescîl dikeyn û em parê wî jî dideyn. Berî nûke me pare kamil me da zeman îctîmaî bes nûke em 5% ji amila werdigirîn û 12% em parê te defa dikeyn. Em parê te şînawa em dideyn. Û her tiştekî li vê me'melê bi serê amilê bihêtin em pê pê radibîn yanî hemî harîkariyek bo amilê em dikeyn li vê re de. Rêveberiya Kar û Desteberiya Komelayetî li parêzgeha Duhokê berpirs e ji cêbecêkirina yasa xanenişîn û desteberkirina komelayetî bo kirêkara li parêzgeha Duhokê. Ev yasa he Teb'an di berjewendiya kirêkara ye, çunku ew xizmeta tête desteberkirin bo xanenişînê tête hijmarkirin. Bo desteberkirina xizmeta kirêkara me lijnêt pişkinînê heyn, me pişkînerêt heyn û lijnêt me jî ev ê pişkinîna karî, lijnêt sê qolî ne. Xudan kar an jî kargêriya wî projeyê tête agehdarkirin ku ew proje hate dabînkirin. Wextê tête dabînkirin xudan kar mulzem e heyvane bêt îştîrakatêt zemanê anku îştîrakatêt desteberkirina civakî ya kirêkara Bête vê rêveberiyê wan îştîrakata eda ket û ew îştîrakat çine sindoqa xanenişînê bo kirêkara û paşerojê wextê kirêkar misteheqî xanenişînê dibitin. Wextê rîdanek çêdibît îhtîmal e hindek kirêkar ber wê rîdanê bikevin. Wî wextî xudanê karî anku kargêriya wî projeyê. Divê di mavê sê roja de agehdariya rêveberiya me bikin da em jî pêrabûnê di xwe yê yasayî û kargêrî rabîn. Demê rîdanek wisa çêdibîtin piştî ku em têne agehdarkirin ew kirêkar ew ê wekî dibêjin tiştek bi serî hatibitin yanî tûşî hingaftina karî bitin em di nivîsareka fermî dê wî rewaney Lijna pizîşkî keyn. Lijna pizîşkî jî piştî ku karê xwe radibîtin, piştî ku pişkinînet pizîşkî bo dikin bo wî kirêkarî dê raportekê bo me hinêrin. Dê di raportê de encamê dene me ku ka rêja pekeftinê de vî kirêkarî çend e yanî nisbetel eciz. Vêca heke nisbetel eciz an ku rêja pekeftinê heke 35% û pê helbîtin, Yanî 35% û wê vetir, wî wextî ew kirêkar dê misteheqî xanenişînkirinê bitin. Xizmeta wî hema çend bicî, xwe heke heyvek bicî, xwe heke rojek bicî. Belê. Bêjnewana, bêjnewana kirêkarê rojane. Ew kirêkarê rojane bi rastî ev arêşeyeke ne li nik me bi tenê heye, li hemî welatê dinyayê tên. Çiku ev kirêkarê hosa Em neşên wan kontrol bikin, ji ber çi em neşên kontrol bikin? Çunku cihê wan ne diyar e, cihê şolê wan ne diyar e, her wisa jî xudankar ne diyar e. Dubare silav bîner têja xoştivî. Îvara Badînan gel hewa berdewam e û babetê me ev rûke jî mafê kirîkarî di nav kertê taybet de helbet mêvana me ya ev rûke jî xanima hêja Perwîn Xidir Elî endama komîte û zankoyan zanko peymangehan li Dihukê. Perwîn xan me pêk ve ew raporte dît û behsa diyar bî ku ev e kî bêjin dezgayê zeman îctîmaî bî û Kargehek jî bî ku ewî kargehê digot em hemîşe yanî mafê kirêkarê def me paristiye. Lê tiştek seyr di mahîkî me gulê bî ku dibêjin em nizanin hemî kirêkar li kî ve kar dikin û yan xudanê karî jî nediyar e. Gelo tu bêjî kirêkar û xudanê kar yan cihê karî nediyar bit ev e rast bitin? Ev e xanima Suham ji kê digirîtin? Ji wî kirêkarî digirîtin evê bînasazî û bînakarî kar diketin. Evê dan emer yê şolê avahiya diketin. Çunku rojane derkevî çi meydanê da şol ketin ew nizan ka dê çi şolê kê ketin an ka dê çi şolî ketin. Ne me'lûm e jî ka dê ketî yan neketin. Lê bi mixabinî ve ez vî tiştî dibînim her çend e ew jî kê mezin bûyînê digehiştine emrekî îhtîmala hindek heta 60 salî hêşta yê şol dikin. Mixabinî ve ez dibînim heta nûke berevanî ji mafê van kesa nehatiye kirinê. Belê sendîka têkestî li hindê dikir eger hat û navê xwe li sendîkayê nivîsî biten sendîka berevanî ji mafê wî dikit û dîvçûnê ser mafê wî dikitin. Baş e eger ew navê xwe li sendîkayê tomar kire û li zeman îctîmaî navê wî nîne çawa mafê wî dête xwarin? Ev tenê sit Navê wî nahê tomarkirin çunku wextê navê te bête tomarkirin divêt navê projeyekî bidin. Ew proje jî yanî şoleke hindek kesik lê şol kin an meşrûekê mezin e û yê berdewam e. Ev evê henê nabit naçîte rêza kirêkarekê li bo nimûne li supermarketekê dewamê biketin çunku supermarketa berdewam e rojane ye. Projeyekî bidin navê projeyê diyar bit bo nimûne supermarketek yan kargehek e yanî cihekî ku destnîşan kirî bi çi kargehê diavê ne çi kargehê cilûbergan yanî her kargehek bitin ew kirêkar di wê de kar dikin ew wan maf heye navê xwe li zeman îctîmaî tomar kin? Belê e. Boçî ev ferq û cuda ye yan ev cî çimkî karê wan neyê rojane ye? Ew jî rojane ye xanima Suham. Belê ma çi bikey ne bi destê me ev e min pisyar jî ya kirî tab bo yanî ez a çûme wê rê jî min a gotiye erê boçî mafê vanê diyar nîne gotî hindek Telîmat û rênmayet bo me hatîn belê ji tam nekeftîne kar. Yanî tiştekî hey bû bête kirin belê heta nûke nehatiye kirine. Mixabinî ve yanî Baş e. Em bên ev ê li proje kar dikin. Gelek ji wan e mesela bo maweyê du sala sê sala jî yê kar kirîn lê her agahdar nînin ku cihekî wisa heye navê wê lê bête tomarkirin û de ku zeman îctîmaî ya wî jî hebetin yanî wî agahdarî wî tiştî betin. Lê ew wiha jê nîne û bo çend saleka de li wê kargehê yan wî supermarketê kar kir û dest. Dest ji karî berdet û çite cihek dî û mafê wî hatiye xwarin. Ev e ser kê dimînitin ev xemsariye? Ser kerêkar yan xudankarî? Ev e li ser her du ka dimînîtin. Bara pitir ser xudanê karî, piştî hingî jî ew ya dimînît ser kirêkarî jî dimînîtin. Divêt xudanê karî, me xudanê karî divêt navêt hemî kirêkara heyvane bete desteberiya civakiya kirêkaran navêt wan tomar bikitin û heyvane jî ki bêjtê filan guherîn hatine kirin ev e hosa çêbû û her tiştekê Wextê li canê teftîşî ji desteberiya civakî çine wêrê, divêt ew rûnkirina bidenê û her tiştekê pisyar lê bête kirin divêt ew bersivê jî li ser biden. Da berevaniyê ji mavê wî kîrê karê bikin û lewa min ev rûke berdewamî da vî bernameyê û min girîngî dayê çunku ez nav kirêkara da bûm, min a zanî gelek kirêkar nizanît eve ya hey bûyî. Û gelek kirêkarê nûke kertê taybet ne xerîc in. Ew in evê xwîndkar, ew e evê xandin bi rêvehêle yanî mihtacî pêdivî evê vamankirinê ye. Ji bilî kojmeyê parê yê pêdivî evê xizmeta vaman e. Çunku ew nûkeyê şûl diket, şebab e, genc e belku xwe nehesî dibe lê digel tu wextî de dê tûşî rîdana bitin, dê tûşî pîratiyê bitin û gelek egerê diyê teyn Ew di pêdivî vê xanenişînê bîtin û divê ew xwe biçit heger xudanê karî tomar nekir ew xwe biçit xwe tomar bikitin û çit daxwaza hindê biket ji roja wî kar kirî heta ku kengî lê dewamê diketin. Belê. Perwîn Xan me peywendiyek jî hey kak Serwer li gel me fermo. Êvar ango baş. Êvarê baş serçava. Bi xêra din ez Perwînê dikim. Zor spas berêzî. Min tu pisyarê teng bo Perwîn Xanê. Fermo. Aya girêdana girêbestê di navbera kirêkarî û xudanê karî de dihête kirin berî dest karî bête kirin? Belê. Ya duwê jî aya çi xizmet ji layê kerzê taybet ve bo kirêkarî dihête kirin piştî damezrandinê? Piştî li cihekî tê damezrandin? Piştî piştî cihekî tê damezrandin kerzê taybet ji xizmet xizmetê pêşkêşî kirêkarî dike. Û li kî ve yanî cihê cihetekî hikûmî tê damezrandin? Belê. Ew xizmeta kertê taybet de kirî mebesta te ew e dema vê cih li damezrandinê li cihetekî hikûmî tê damezrandin dê bo ê te hesabkirin an e? Belê. Baş e geşt. Dubare êvaran bû baş. Ser çava zor spas. Hadî li gel me fermo kak Hadî. Bira çawanî baş î? Ser çava zor spas. Dest xweşê li berramê cave dikem. Her sax bî. Me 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 pisyarek heyî. Belê. Li bara bitir dewletê cîhanê ma erde dewletê şerqil awsat têne. Eger dewlet cîhanê xereke gel gava amil ma betal hikmet ratibekî dedê. Belê. Gel gava ev amil çûşûlî verîbiş payîtî dibin. Belê. Ev gel vêrê nîne em nizanim bo çî. Belê dest xweş kak Hadî bû çona te geş zor spas bû te. Kak Idrîs fermo. Belê êvar baş. Êvar baş serçava. Dest xweş li berra me vekin. Dest xweş zor spas. Dijim xwişka Sawam hişta em yê li destpêka evî babetê gelekî girîng ve gotî. Yanî bi rastî temînkirina kirêkarî li Kurdistanê hêşta ne pêya wek sîstemekê pêşkeftî. Yanî hêşta min destpêkê da. Pêtiviya hikûmet pitir xemxorî ji wî babetê dixwtin. Çunke eger em bixebeynê zorbeya kargehên me an jî pîşesaziyê ku kesên taybet de mamele dîtin her karekê divê kesê taybet xudanê karî hes naketin yanî kirêkar çi temîn temîn heyata xwe biketin. Bo çi çunke em dibêjin 12 sadê dikeve ser xudanê karî. Ev ê hej teben wek yanî karekî bo xudanê karî. Ber hindê Ez xwe min min jî kir li kertê taybet şûr kir. Min xwe dît yanî xudanê xudanê karî gelekî xem xwe nebû ji vî babetê henê. Ya duyê jî xudanê karî yanî daimen Kurdistanê hişta sîstemê nehate damezrandin ku maf nebîtin xudanê karî ku kirê karî fakil neketin. An jî ka çend saeta rojê şûr pê biketin. Yanî heta vê gavkî wekî wekî ebdekî bi xwe hesêb dikin. Yanî du saeta û sê saeta zêde şûr diket bo nate hesêbê. Ev her tiştî hikûmet li ser bi rast dîtin we xemê ev dema dezgehê nikatine damezandinê temîn heyata kirêkarî bi tiviya pitir xemê bi xwe nî. Yanî vîcar çi li motelekê şûr ket, çi li xwaringehekê şûr ket, çi li Pîşesaziyekê, kargehekê şû ketin. Ez bînim yanî rastî xemsariyeke zêde ya din jî xelkî agadarî ne. Xelkî nehişte ev rewşenbîrî henê li dev peyda nebûye. Yanî ku di barê hede şaraza bîtin û reklamek diayî jî bo nehate kirin. Sehî ser radyo televîzyona ku da van cihê tenê bikevin xelkê me jî hişta bariftirê sade ye yanî van tiştê te Belê. Baş e kake Dirî zor spas dest xweş bo te bû çûna te di cihê xwe de bî. Keser li gel me fermo keser. Êvara we baş, bi xêr. Êvarî baş, serçava Keser Xan. Xêra bila mêvana we dikim, daxwaza serketinê dikim. Her sax bî. Min du pisyar hene. Belê. Erê ew kirêkarê ji wî ji 18 salî kêmtir bide aya mafê dê hebîtin ku kar biket yan na? Û pisyara duê jî eger hat û kirêkar neyê tomarkirî bi tûşî rêdanekê bû mafê karkirinê heye maf heye bê de xanenişînkirin yan na? Zor spas. Zor spas bo te jî. Dest xweş. Belê. Baş e Perwîn Xan kak Serwarî behsa girêbestê kir û çawa xizmeta yê bo tê te hesab kirin. Girêdana girêbestê çawa ne? Ku canabê te ji teşhîrata hindê kir te ev kareyê kirî li cihekê li projeyekê yekê dibêjin û dema te dest karê kir wêrê çawa kî dibêjin îtîfaqî hate kirin navbeyna te û xudankarî de? Wextê min kar lê kirî eqd hebû. Eqd hebû yê hey eqdê ferdî yê hey. Eqd navbeyna te û xudanê karî de dihête kirin. Navbeyna min û xudanê karî de bo mawê hinde dê devşûl ke. Miqabilî ku ji me kê heyvane Pendê tê de tête destnîşankirin. Di wê rê jî de hindek xalê tên tên destnîşankirin. Eger hat û ez yanî hindek pêngavî min havêtin ez ser wê eqdê raborîm ew eqd dê batil bît namînitin. Yan jî keker hat û xudanê karî zêde gavî hatin havêtin ez hingî şêm berevaniyê ji mafê xwe bikim ew eqd namînitin yanî ew hiqûqê wî li ser min heyî namînin. An jî keker kirêkarî zêde gavî havêtin Ew eqd namînitin di navbera wî û xudanê karî de. Belê, eqd ew girêbeste bo çend salan e? Vêca ew di eqdî de diyar kiriye. Berî ew wextê eqdê te çêkirin tewaqî'en dê çêken. Yê ya hey bo salekê ya hey bo sal û nîva, sê sala. Baş e. Tu çend bi zarûr dibînî ku girêbest hebe di navbeyna xudankarî û kirêkarî de? Wela divêt hebitin. E. Yanî her projeyekê de di her karekî wisa yê taybet di kertê taybet de Belê e. tu bi pêwîst zanî ku girêbest hebitin. E. Belê girêbest divêtin hebitin. Çunku gelek kertê taybet yê diheyn çi yasa dijî hindê nîne ku ew wî kirîkarî derb êxîtin ji şolî. Her çende Îhtîmala hey nûke proje gelekî teyn em neçîn navê çi proje bêjim. Kirêkarê teyn dê ji wî kirêkarê li defî erzantir çû ket belku ewî 10 sala an 5 sala an 3 sal heta hedekî dirêj xizmeta li def kirî. Hindek kirêkarê nîhatin dê bi wî bi kojmekê kêmtir şûl ken. Ew vî haletî dê bi xwe wana danêtin da masalihê wî bêne parastin. Vêca li vê rê heger eqd hebitin navbera her duka de ew neşê vê çendê biketin. Belku bo sê sala eqda digel çêkirî ew sê salê di xwe dê li dev timam ket piştî hingê dê ji xwe danê karî daxwaz ket heger wî bivêtin dê bi xwe nîketeve heger jî ne ew xwe danê karî hingî şêt wî kesî Nehêlit li dev xwe. Belê yanî li gor girêbestê neşêt wî derêxit. Hindî girêbesta wî ma wê wê girêbestê tê de ma bidin. Ew neşêt wî kirêkarî derêxistin. Baş e çend mafê wê parêzin. Ev e mafekî ji mafê tu ye ku na derêxitin. Neşêt bi sanehî biştê hera me pêtivî bitenîne. Belku dê li dîfî mawî li wê rê mîntine ew ê maweyî ku li girêbestê de hatî destnîşankirin. Baş e çi dît yanî feydê wê girêbestê çi ye? Çi mifayek dî heye bo kirêkarî? Malî tê de tê te destnîşankirin ka çendê dê lê şûl ketin. Wextê ew eqdê çê ketin, ew dê hingî bêjitin ev e me bo nimûne xizmeta sê sala bi xwe çê kir. Li wê rê di girêbestê de an ku eqdê de. Gelek eqda de diyar kiriye ku hiqûqê wî jî ew li daman îctîmaî ê te tomar kirin. Ew eve xaleka gereka muhim e. Gelek eqda de ya diyar kiriye ku tu dê vê eqdê çi kê tu dê li zamanê jî ê tomar kirin. Bi heger ê kesekê yani a pê ageh nebit ku zaman îctîmaî ye hey et wê girîbestî de diyar bitin ku zamaneka hey berevaniyê ji mafê wî diketin. Baş e yanî dê bite belgek ji bo wê kirêkarî ku bişê di seredana desteberdariya civakî biketin bêjtê ev e belgeyeke ku min çend sala li vê projeyê kar kirî û navê min bo çî defhewenî ne ku bibite belgeyek ku xizmeta wî neyête hindakirin. Belê, belê ekîd. Belê mixabinî ve ez dibînim ev rûke kirê kertê taybet kirêkarê hey û xizmet ya kirî gelek ew xizmet hemî bû nav dê nizanim ji ber çi esil berî bêm vêrê çunku min ev bername viyaye min qesta Daîra Zaman Îctîmaî jî kir min gotê haletê to sa bû hatine gotî gelekî tatîn bes mixabinî ve wan jî yanî cihê daxê bi gotî kirêkar nahêt pisyara ew bi xwe nahêt pisyara mafê xwe biketin. Yanî ez vê xalê dibêjim hemî kirêkar ew we her li her kertekê şû biket û her cihekê şû kar biketin eger heyvekê li wêrê dewam kir û navê wî neço di zamanê de bilanê ew bi xwe biçît taleba zamanê biketin ji daîra zamanê dê bo wî ê tomar kirinê. Belê. Baş e. Li vêrê erkê xwedankarî çi ye? Diyar e hindek erk dikevine ser milê wî ji ber hindî jî ku wekî dibêjin bînerekê behsa hindek kir ku xwedankar gelek cara xwe vedidizin û behsa nebên jî kirêkar bizanin ku zaman îctîmaî heye yan jî wekî dibêjin diyar e tiştekê dikevte ser milê wî jî wekî îşaret pê kirî. Belê mamosta Suham. Divêt em cuda keyin. Yani her tiştekî ji tiştekî cuda keyin da em şên xetwatê xwe em pêngavê xwe pavêjin. Erkê xudanê karî yê heyn û ev erkê wî jî ev ne. Divê xudanê karî navê hemî kirêkara li deste beriya civakê kirêkaran tomar biketin. Û her her rênmayek an pisyarek an tewdîhek li ser projeyî hebîtin divêt ew îzahê bidenê. Û divêt ew rêkê xweş kin bi wan kesa evê tên lijnê teftîşê tên ji daîra tên qesta wê rê dikin, divêt ew rêkê bi wan xweş kin û bersivê wan bidin. Belê. Û nizbekî sedê jî vê pareyê bide te. Belê ekîd. Ev dana abûnê em dibêjîn an ku îştîraka heyvane ya zamanê divê dibê te dan. Ew xwe qanûnî 17 ji sedê ye. 17 ji sedê ye. 12 ji sedê evê xudanê projeyê didetin û 5 ji sedê kirêkar didetin. Vêca çunku eve gelek dikevte ser aîqê yani gelek dikevte ser milê xudanê projey. Lewa ew navê temiya jî nadetê û eve ya hey jî di nav civakê me de. Mewcûd e nûke jî bes bi rastî em neşîn çi navê çi erda bêjîn, min nevît ez navê çi kerta ya heye ha dîkin. Rast e kargehek diyar kir belku ew kargeh bi diristahî şolê xwe diketin. Lê ez hîvî dikem ji hemî kirêkara li her cihekê şol bikin ev e mafê wan e taleba wî mafî bike rojek dihêt ew dê pêdivî evê xizmetê bidin. Belê. Baş e me peywendiyek dî heye kak Karwanê li gel me. Fermo kak Karwan. Alo. Fermo. Çawanî bira baş î? Ser çavê min zor spas. Dersxweşî li bernameyê dikeyn. Her sax bî. Bira ez ser el findeqê şûr dikem ve teqrîben 4 sal e. Belê. Bes her şeş heyva tene qismê taleba her şeş heyva jî ne. Nivîçe ve dibû bîte xizmet an ne? Ma tu ne kar dikî tê de wek kirê kar? Belê. Belê bira. Baş. Û tu talebeyî jî? Belê. Dirist e. Baş e geheş me besa te ka karwan zor spas bo te serkeftî bî. Belê kak Azad fermû. Kak Azad? Azad? Diyar e gel me nemaye kak Azad dengê me bûna çiyan dengî bû me nayêtin. Kak Perwîn Xan kak Idrîsî behsa temînkirina kirêkaran Kurdistanê kir ku. Li Kurdistanê hindek girîngî pê nadit û pêdiviya hikûmet bitir yanî xemê jê bixotin û xemsariyek beramberî hindê heye. Gelo tu bijî yanî hikûmet xemsar li vî biwarê de yan jî kirêkar bi xwe li dîf mafê xwe naçit û daxwaza mafê xwe nakitin? Li vêrê her du bi cih Xemsar in. Berî bêneke min amaje pê da ku kirêkar bi xwe naçîtin daxwaza mafê xwe biket an daxwaza temînkirina xwe li zemanê biketin û her çend e çi yasayê wisa jî yanî rast e daîra zemanê ya hey bi wacîbatê xwe radibîtin. Belê pa ça ew kirêkar 10 12 salan 5 salan li cihekî kar biket û navê hişta nehatibite tomarkirin. Aye ça yanî ev tişte çêbû. Ekîd ya muqesere Dewrê hikûmetê jî teqsîriya tê de hey evî karî de. Belê. Baş e bi maweyê çendê kar biketin yan li projekê hatibe damezrandin girêbest kiribiten navê xwe dê tomar ketin li Hema zaman îctîmaî. Her roja ew kar biketin. Belê. Heyvane amar têne çine zaman îctîmaî an ku li cîhanê teftîşê tên wêrê Li wê rê îtilaê dikin û çavê xwe didenê. Heyva ne bila heyvekî xwe bigirît. Heger hat û navê nehate tomarkirin, ew bi xwe biçe taleba mafê xwe biketin. Belê. Kak Nazim li gel me paşê em dê sekine ser temenî. Bizan ji çi temenekê bû hesab e. Kak Nazim fermo. Şev baş. Şev baş ser çava. Xêr min mêvana te dikim. Her sax bî. Min pirsî re ji mêvanî heye. Kerem ke. Ev amilê tune nasî kesî ka dihokê oya hewa hewî bo çêkirina hewiyet amilê ka ve kirêkar e û ya doyê jî heke kirêkarek birîndar bîtin çi pê bît yan dest maaşek bo heye. Belê. Ev hebûna spas. Zor spas bo peywendiya te jî kak Nazim dest xweş. Baş em bêne ser temenî ez barim Keserxanê behsa hindê kir ku ew kirêkarê jî wî 18 salî yan jî ji xwar 18 salî kar dikitin. Ew wek kirêkar tête hesab kirin yan her çende bi zarok tête hesab kirin jî 18 salî xwar 18 salî lê bizanim wekî tomar Kirina wan navê wan e di cihên destberdariya civakî yan jî bijin zaman îctîmaî yan jî cihê sendîkayê aya navê wan kesa heye di vê temenê biçîk de wek kirêkar? Belê ew mafê hey ji 15 salî û serra kar biketin. Ji 15 heta 18 saliyê ew kirêkar naçêbitin hemî şûla biketin. Çêdibit şûl biketin. Belê nabîtin hemî şûla biketin. Belê. Divêt evê ji 15 ji bin 18 saliyê re 15 navbeyna hejdê şolê bi şevê neketin. Li gelek hindek cihêt hesasê teyn bo wî da kar teykirinê ser ewî kesî nekerin wekî bo nimûne li Newadiya an ev cihêt heta muteexirî şevê dewam lê tê tekirin li wêrê ne kar nekin eve nabîten û Her çende ev kar nabît kar ken li van ciha ewê şûlê bargiraniyê diken. Başa li dîv çi yasak yan çi bijin birgeyekê ku hatiye 15 salî pê ve Belê. heta 18 salî kirêkar bitin. Belê eve li Ji ber ku eve wek zarok tê hesabkirin. E, eve çin gelek qesta şûlî dikin. Mesmûh e ji 15 salî jî dest pê bike şûl bikin. Ew xwe nîsabî qanûnî 18 salî û pê her tiviya bi şûl ketin. Belê 15 salî bû 18 salî jî şûl diketin. Eve birgeyeke qanûneke dê şûl ketin pê. Lê hemî şûla nabit biketin. Ey heta direngî şevî bimîn şiyar nabit biketin. An ku li cihê kartêkirinê ser nefsiyeta wî û şexsiyeta wî bikin û Kartêkirinê kesayetiya wî da bikin naçê bîr biketin û şolê giran jî çunku evê 15 salî hişta wekî em birin nimwayî ne mutekamil e. E. Baş e. Kak Edîb li gel me fermo kak Edîb. Dibara badînan saet baş. Ser çava zor spas. Em xêratina mêvanê we bikin destxweşiyê bernameyê we bikin înşallah serkeftî bin. Her sax bî. Serê ji mêvana we ye. Belê kerem ke. Ez wekû endamim tîpa şariya hunerî. Wekû ez zanim hemû tîpekan girêbest in. Belê. Ya ji min ve carekê biryarek derkeft ji li hikûmeta û her kesekî ji sê sala bitir xizmet hey wekû girêbest bête tayînkirin. Pa vê geşî bi çi nehatiye kirin bi rastî jî wê kes nizanim çi ji aliyê rêveberiya me bikin yan ji rêveberiya me hunerî bi Dihokê yan ji wezaretê bikin. Belê. Bes em behsa Kak Edîm em behsa kirêkara dikin yanî gelo ev biryara bo kirêkara jî hatibî ku sê sala kar bikitin? Tu zanî mamosta em wekû girêbestên li gel tîpa şer ya hunerî em şer wekû Belê kak Edîb li gel me nema. Baş e kak Azadê me wergerin. Fermo kak Azad. Silav demê we baş. Dem baş serçava. Hûn çawa in baş in? Gelek spas kak Azad. Walla ez kirêkar bûm li Hewlêrê min îş dikir li şarî Zeytûn. Belê. Eva bûne pênc sal du milyon û nîv li yek miqawilî wê derê man perê me nedane me. Li cem me çend şikiyat kir ne kesî serê xwe li me îşand û ne kesî hajî me jî nebû ne yekî got û ne yekî devê perê me jê stand. Heta niha jî dibêje ne min pere wergirtîne. Heke min pere wergirtin dê perê we dime we. Heta niha kesî perê me nedayîne me. Dê baş e. Tu li Hewlêrê te navê xwe li kê de tomar kirbî, te li cihekê tomar kirbî, ku yê kirê kara bî? Navê her ez li şerîkê min îş dikir, her li dev miqawilekî min îş dikir, ew jî ji şixulê bînaya min dikir. Du milyon û nîv man heta niha hîç pere nedayîne me. Vêce li kirêkara 100,000 gelek e, 50,000 gelek e. Belê. Ew vêce ka hûn çi dibêjin bo vî tiştî hûn çi? Baş e zor spas kak Azad dest xweş bo te. Belê. Dîsa me got sebadetî temenê yanî ew temane gelekî biçîk e. Belê tu dibêjî yê hatî ku şêt kar bikit belê li wan ciha ku tesîrê an bijin karîgerî li derûn û cesteyê wî nekit yan jî bijin kesatiya wî nekitin. Lê wekî ez agadar li gelek ciha li bajêrên dî bijin Herêma Kurdistanê wernagirin kesên ku xwar 18 salê ku lijneyekê heldîvçûyên dikit her kesekî bibîn ku 18 salê li heta li supermarketa jî qedexe ye yanî narin xwar 18 salî kar biket ez nizanim ca evel dihukê heye ku xwar 18 salî kar biket li supermarketa û cihên dî. Em bêne ser karwan ka karwan li findeqê kar dikir hem xwîndkar û hem çar sala jî wek kirêkar kar dikitin. Ev dê bûyî te hesab keme xizmet? Ew diçîtin muraceat daîra zeman îctîmaî ketin. Eger hat ev proje li wêrê banî ev proje hemî evê diçin lê kar dikin li wêrê tên tescîlkirinê. Ev proje tên vekirin ev e proje me temam bû em diçîn bi xwe kirê kara înî. Berî ew projeyê dest pê yanî projeyê xwe vekin an dest pê bikin ev e diçîta zeman îctîmaî ku ev e li cihê zeman îctîmaî hate tomarkirin ev proje. Li vê rêya kar kirî. Diçît wê rê heger navê wê otêlê li wê rê tomar kirî bitin diçît zemana xwe tomar ketin. Ew tişt in. Bêt eger evî girêbest girê neda bitin dê çi belgek pê bitin ku dê bişt min çar sal e kar kiriye li vê otêlê û çê dibit xwedanê karî înkariyê bikitin mesela bêjitin evî digel min kar nekir hinde bo vî maweyî û girêbestek jî navbera wan de nîne. Ê li vê rê heqê wî nate xwarin? Belê. Heqê wî dihête xwarin çunku wî bi xwe zî teleba mafê xwe nekiriye. Wî tiviyaba ewî berî nûke gotiba ez ê filan cihî kar dikem şeş heyva dibitin qismê daxilî ya ji min ve beşê navxweyî wesa goti û şeş heyvê dî jî otêle ew lê kar diketin. Ew şeş heyvê wî belku ev e du sal an sê sal e dê bina salek du bi wî hisêb li xizmetê. Vica tiviyaba ewî zî Çoba Daîra Zeman Îctîmaî navê xwe li wê rê tomar kiriba da ev rûke ewî talebayî mafî kiriba. Belê, yanî niha jî derfet heye em bêjin mesela Belê eh eh. biçitin ka karan biçit navê xwe binivîsit û li dîv çûnê bikete li dîv mafê xwe biçitin. Belê eh. Her kirêkarek dişêt muraceeta Daîra Zeman Îctîmaî an sendîka kirêkar yan dadgeha karî biketin ji bo berjewendiya mafê xwe. Belê. Hêvîdar in ew kesê ku heta niha nezanîne ku bijîn dezgayek heye wekî bijîn zeman îctîmaî navê bête tomarkirin, dîvçûnê li xwe bikirin. Bi taybetî jî ew kirêkarên ku li proje de kar dikin wek supermarket û kargehan ku bo maweyê çendîn salan e. Û kî dibêjin navê wî li çi cihetê dî nehatine tomarkirin, navê xwe tomar bikin da ku xizmeta wî bo bête hesabkirin eger sibehê hat û li cihetek dî kî dibêjin xwendina xwe xilas kir û li cihetek dî hate damezirandin. Belê bîneran me bersiva Kak Hadî neda bi rastî Hadî Kak Hadî jî çekî ciwan got ku tu li welatên wekî dibêjin Ewropî yan welatên biyanî li gelek welatan jî Her gava kirêkar bêkar ma, betal bî, hikûmet bi xwe karekê bo dabîn kitin yan jî parekê ditê bi wî maweyî heta karekê bo xwe dabîn kitin. Piştî ku kar bi xwe dabîn kirî di wî pareyî dîsa wekî dibêjin wek abone jê stînin ve û parê hikûmetê tête zivirandin. Gelo bo çî heta niha ev tişte ev sîsteme lef me nîne wekî bijin hikûmeta Herêma Kurdistanê? Ev sîsteme henê li def me yê hey bes heta hedekî gelekî kêm. Ew jî çawa? Me ya hey hekir hat û pênc sala xizmet hebîtin dibêjinê nîhayetil xidme an dîmahîka xizmetê ya hey. Dê kî ve xizmet hebit? Hekir li kertê taybet kar kir pênc sal û ew ê tomarkirî bite li zemanê. Manî em hindî bi zivirîn em Heke li zemanê hat ba tomarkirin ew kesê we dibêjîtin. Heke li zemanê hate tomarkirin ew dê şîtin wextê ew damê bihêlîtin. Heger kur bît piştî salekê taleba diçit wê dê talebî teqdîm ke dê sehketêka xizmeta wî çend e dê taleba sehba meblexekî ketin. Ew dibêjinê dîmayîka xizmetê tiştekî bo wî hatiye terxarkirin. Vêca her ji ber vê çendê Me gotî gelek xudanê di proja nava hemiya nadenê an heke bidenê jî xizmeteka kêm bo dinivîsin çunku eva hene ya tê de hey. Eva her li vêrê jî her kirêkarê xedra li xwe kirî. Çunku heke yekî deh sala kar kir û rûnişte xarê piştî salekê diçit wî pareyî bi xwe sehib ketin. Heker her deh sala. Ew parê ku ji mûçeyê wî hatiye heyvane hatiye rakirin tête komkirin ew şêt paşê dumahîkî hemiyê sehib kir. Evê ji mûçeyê wî hatiye sehibkirin. Dê hemiyê seheb ketin lê heke yê zamankirî bitin çunku heke neyê zamankirî bitin wî maf nîne. Belê û heker jin bitin berî salekê jî heker şî kir tiştê wî pareyê bi xwe seheb ketin. Û nabîtin sê sala jî borî çunku heke sê sal borîn ewî maf namînitin ew wî pareyê seheb ket belê mafê hey bo xanenişînê bo wî bête hesabkirin. Belê. Baş e ew Kirêkarê bû di sê sala kar kir projeyekê û tûşî rûdanekê bî û birîndar bî yan kêm endam bî dê çi bû ête kirin? Ew dihêt heger ser projey hate birîndarkirin yan ser projey kem endam bû eve dê xanenişînkirin yan êk def'e dê parek bû ête dan. Bi cihek. Ji belkî ve dê didan. Ji ew bi xwe divêtin yê zeman kirî bitin. Heger hat li ser wî meşrûî tûşî rîdanekê bû, dibêjîn bo nimûne agir li firûşgehêkê çû ew ê di nav de ew tûşî rîdanê bû. Divêt xudanê projeyî ewî îhale ket bo misteşfayê û Elmê polîsa jî biketin, divêt polîs jî pê bihesiyên û her wiha divêt xîlalê sê roja de daîra zemanê jî pê bihesîtin da ku piştî hingî zeman ewî îhale ket bo licna tibbî. Licna tibbî dê diyar ket heger hat û îaqa wî 35 ji sedê pê helbû dihêt xanenişînkirinê. Baş e. Eger hat û ev kese navê wî nehat bi tomarkirinê zeman îctîmaî dê bê bê behr bi ti ji van mafet hemî te behs kirî? Ne. Ew dişêt muraceeta zemanê biketin û dadgeha karî. Dadgeha karî karê wê çi ye? Dadgeha karî. Dadgeha karî karê wê ew e heger hat û êkî bi fetreyeka dirêj li cihekî şûl kir dibêjîn Deh sal e li erdekî şûr kirî sê sal xizmetê dibû nivîsîn. Ew di daxwaza mafê xwe ket. Ew dadgeh qewanînin û rênmayên dê dîvçin û dê taleba mafê ewî kirêkarî ken. Baş e. Ew kirêkar in ku rastî tundûtîjiyê dibin û tedayiyê dibin di nav karî de. Çi bi wan tête kirin? Ji bilî ev e me behsa zeman îctîmaî kir ku eger biçit navê xwe tomar kitin dê bêjin bo pênc sala piştîngî çit parekê bi xwe seheb kit yan jî xizmeta wê jî tête hesabkirin. Baş e ev kirê karên ku tedayî lê tête kirin karekî zêde bi wan tête kirin yanî demê wextê wî heşt saet e belê ew deh saeta kar dikitin û nayê hesabkirin bo wî ew çi bikit wî demî? Evê henê bo saetên îzafî tên hesabkirinê. Yanî exlebiya proja nûke li wêrê. Heşt saet in dibêjinê du şeft, şeftê êvarî û yê spêdê. Heger hat şol gelek hebû ewî hez li ser hebîtin teb'en ne tehdarî jî bi razemendiya evî ewî kirêkarî dê xudan şê xudanê karî şê dibêjîtê meselen bimîne bo nimûne sê saetê dî îzafî dê bo êne hesabkirinê. Yanî mafî nayê te xarin dê û ew xwe jî dê şê taleb ke manê heger wext demê ew çî te di karî de ewî êmzayek heye wextê ew ji karî xilas bijî ewî êmzayek heye heger hat wî sê saetê dî kar kir dê êmzayeka dî ketin û demê sê saetê di xwe xilas kirin jî eve ez çûme ve xilas yanî sê saetê wî hatine hesabê bi wî digel dewamê. Eve hemî hesab dikin xuda ne di karî yanî gelo Gelek cara me behs kiriye ku maf kirêkar digotiye mafê min tê dixwarinê û pitir karî yanî demên pitir ez kar dikim û bo min nayê hesabkirin. Gelek cara kirêkara ev gazinde heye. Xwedê nizanim hindî min kar kirî di nav kertê taybet de evê tenê bo me îzafî dihatin hisêbkirinê. Vêca nizanim heker êkî ew xwe Barine nizanim. Wala nizanim çi şiklî bêjim. Çunku ew xwe kirêkar divêt qebîl neket. Ma diçe ew wala vê ciheke bi razemendiyayî bit evî ew xwe hezayî bitin digel xudanê karî bi vî şiklî şiyayê biket an taweka ew bitin boyî biketin ew tiştekê diye. Bes xudanê karî neşî dibê ji tê kar bike û çi beramber nedetî. Belê kirêkarê heye yanî gelekî feqîr e û xudanê karî jî îstiqlal diketin û dibêjit bo vê çendê bînî saetê vê deh deqê Evê jî vî karî jî bike xelas ke û paşî yanî here ji ser karî. Evê çêbîye rîdayî jî yanî bû çend deqaka bêjin nîv saetekê saetekê ji ber feqîriya kirêkarî îstiğlalkê hatiye kirin. Baş em bêne ser kirêkarî ne tenê yanî mesela bêjin zalama karî dikitin belkû li van proje gelek xanim jî tê de kar dikin û em dizanin jî xanim bi taybetî evê şî kirîn Dugiyan dibin ew dugiyan yanî dema dugiyan bitin li vêrê ça ber çav dikirin. Eger daîrên hikûmî be mawek bû destnîşan kiriye ku îcazê dinê wî di wî maweyî de li mala xwe dirîn dixwarê. Baş e li kertên taybet çi yasayek heye an bêjin çi birgeyek heye behsa wan dikitin mafê wan biparêzitin yan jî çi çi bû nehatiye destnîşankirin. Min heta nûke nedîtiye çi bû hatiye destnîşankirin. Û evê me berî nûke behsê eqdê kir. Di eqdê de ev eqd bû vê xalê jî gelek giring e. Çunku di eqdê de dê diyar kir şirûtê wî ew e tu dugiyan nekevî. Ew ew jina karî diketin. Heger dê sehkete wî eqdê heke şirût tê de hebin ku êk ji wan şirûta divê te ku tu li ser karî tu dugiyan nekevî. Ew boyî ne muhim e ku ev ya şîkirî an ne ya şîkirî ye. Ew mesalihê xwe xudanê şolî anê kertê taybet mesalihê xwe diparêzîtin. Lewa eqdê çêdiketin da hindek van xala textiye ketin. Vê carê ew ser eqdê dimîn. Heke di eqdê de diyarkirî bitin ku tu ya li ser projeyê wî û te eqd jî kiye hey ku nabêtin tu bi dugiyan kevî û hat tu bi dugiyan keftî te ew maf nîne. Çiku di eqdî de ya bi te diyar kirî. Her çenda xwe bê yanî bê eqd jî gelekê teyîn yê li kertê taybet şol kirîn yê bi du giyan keftîn belku piştîngî ne înayîne ser şolî ve ye. Ev ev haletê tenê jî teyîn. Xudanêkarî nîna ne? Yan ew xwe nehatine? Ne yê tay yê pêdivî ye jî xudanêkarî ne înaye. Çiku yan kesekê diyê hatî şînayî şûl biketin yan jî dê bîjtin şîna ez vî bînim xudan eyal e û ço ez êkî dînim belku jê zîrektir bit yan pitir bû min şûl biketin. Ev Tiştê tenê gelekî mişe ne. Belê, eve jî eve jî wek neheqiyekî lê tê tekirinê. Ekîd lê tê tekirin. Mixabinî ve yanî divê rênmayî û binecî hebin bo bo çareserkirina evê jî. Belê. Yanî kewate vê ten pêdeçûnekî baş pê tekirin di mafê kerêkarî de û lê ev lijna ku zeman îctîmaî heye û dîvçûnê dikitin divê ten baştir dîvçûnê bikitin ji ber ku diyar e Wekî me dest îşaret pê kirî ku tedayîl kirêkarî tê tekirin, berî niha jî me babetê kirêkarî behs kiriye. Li kargehan tedayîl wan hatiye kirin yan jî mafê wan hatiye xwarin ji ber ku kirêkarî feqîr bûye û eve jî yek ji wan tedayan e. Bo nimûne ew xanime feqîrê dukiyan bûye divêtin dîsa pêtivî pare ye divêt bête ser karê xwe û ew dîsa hazir nîne mîte ser karî diyar e eve dîsa dê çi ketin yanî eve hemî vêtin berçav bêne girtin û dîvçûnek bo hebitin û xizmeta wan jî bo bête hesabkirin. Baş e em bêne ser xanenişîniyê kengê dê êne xanenişînkirin ev ê kirê kar û bo mayê çend sala kar kir bitin mafê xanenişîniyê heye yan jî bijin temenî biye te çi temenekê mafê xanenişîniyê heye? Evê xala henê divêtin heger zelam bitin, bêt xanenişînkirinê ewî sîh sala xizmet hebîtin. Belê. Sîh sala xizmet hebit û ji yê wî şêst saliyê kêmtir nebîtin. Belam heger jin bitin, divêt wê 25 sala xizmet hebît û ji yê wê jî ji 55 saliyê kêmtir nebîtin. El kertê taybet kar El kertê taybet. Baş e. Me bersiva van hevalan nedan. Kak Edî behsa şariya behsa hanê kir ku nizanim digot endamê tîpa şariya hunerî me û min girêbesta wî sê sala biryarek hebû bêne teyînkirin vêca ez nizanim mebesta wî behsa kirêkarî bî yan behsa girêbestên dî bî. Ew bila miraceat daîra zeman îctîmaî biketin yan jî sendîka kirêkar e. Çunku heke heta nû ke ew nehatibin damezrandir, ew tescîlkirî bin li zemanê, ew xizmeta wan dê hemî bo heker hat sibayê hatine damezrandin, ew xizmet hemî dê bo tê hesabê. Lê heker neyê zemankirî bitin, ew vêca dê Bo nayê hesabê. Nayê hesabê. Belê çi çi te meselen dadgeha karî talaba mafê xwe bikete. Belê. Baş kak Azad jî behs kir kirêkar li Hewlêrê li ser projeyekê bînesaziyê dibêjin ji kar kiriye û ev çend e parê wî nedayî. Ev ê di wesa çi navê xwe tomar kirin yan jî ev projeyên mezin ê şiqa û avakirina şiqa û bînayata na nebite proje yanî projeyên zemanê wekî dibêjin. Ne ev ev ê digel kîşkên ev ê di bîdayetê me behs kirî me gotî ev ê digel wan danin ev kesê rojane nizanî şolê wî çi ye an cihê şolî neyê diyar e yanî belku heke bînayetekî şol ket bû maye heyvekê û xilas ew bînayete dê dimahîk êtin ev e divê te pirêkêt qanûnî biçî tê min karê li deftekirî ew şêt bi xwe dawê li ser tomar biketin li mehkemê û taleba mafê xwe biketin. Belê Û sendîkayê jî şêt navê xwe tomar kiribin û hewiya sendîkayê hebit dîsa şên berevanî ji mafê bikin. Belê ez ya ji min ve evî bêyî eqid ya digel vî kesî şûr kirî eqid nîne çunku ew ê biçîte digel bo avahiyê şûr biketin eqid nîne di navbera wî de. Dê çi hema were eve wek muqawelata çûyî jê wergirtî ya lê kar kirî bo fetrekê û piştî hingî hindek parê wî daye hindekê nedaye eve têt bi îtîbar bi te deyn seriyê miqabilî ew tiştê bi xwe şikiyatê lê biket û parê xwe lê wergirî. Bel. Baş e Perwîn Xan em bernameyê me bi dimahîk hatin. Hêvîdarim me jî şiya bit ev roke xizmetekê bikin jî bijin mifakê gehînin bînerên xwe yên xweştivî. Zor spas bo amadebûna te û bo wan pêzanînan jî dest xweş bo te. Zor spas. Bîner têjê xweştivî li vêre me hatin dimayîka bernameyê Îvara Badînan. Zor spas bi mêvana me ya berêz Perwîn Xidir Elî endama Komîta Zanko Peymangehan ku ev rû mêvana Îvara Badînan bî. Dimayîka heftiyê ye li vêre me xatira xwe xwazin heta yekşemba dahatiye em digihene êk. Hemîşe şad û bextewar bin û zor zor spas bo pîşengeha Kişmîr.